Mehmet Zülfü Tam, Doğru Haber. Gazze şeref u romete. Parasına Gazze'ye şeref u romete. Axaftina li ser Gazze'ye sevabe. Buyna bi Gazze'ye re merxasiye. Bele, demam li tarih u dîrokê dinêrin, Kudüs her tim bûye qad û meydana îzzetê. Dibin destê kîjan dîn û milletî debe, wî dîn û milletî îzzet dîtiye. Kîjan qiral û qumandarê Qudsê girtiye, ew qiral û qumandar tê ketiye tarîx û dîrokê. Ew derbûye navend û merkeza cîhanê. Îro jî ji bo Müslümanan bûye cî û mekanê îzzetê, bûye menbe û çavkaniya merxasan. Ger hûn dixwazin têkeve tarîx û dîrokê, kerem ke, li pêş bimeşe. Kesê ku dixwaze bigêje îzzet û şerefê, bila berê xwe bida Qudsa pîroz. Kesê ku dixwazin li dinyayê bi nav û deng û di tarîxê de bi xelat û bi sewab bêwesfandin, bila rîya Qudsê bişopînin. Her tişt eşkere ye, şerrê dest pê kiriye, dijmin li hemberê me ye, Müslüman di şer de ne. Ji alîkî erteşa Talûta ku bi îmana xwe xemlandiye û hejmar gelek me, ji aliyê din ve erteşa bi hêz û pozbilind a Calût. Ji alîkî ve erteşa Hazretî Ömer, ji alîkî ve yekîneyên xaşperestan. Werin Erebno, tarîx û dîrokê ji nû ve ihya bikin. Werin ey Farisno, Kudüs li benda we ye. Kerem kin Tirkno, dîsa navê xwe di dîrokê de binivîsin. Dîrok û tarîx xwe tekrar dubare dike û dîsa gazî me dike. Di sehneyê de Xristiyan û Yahudiyan ciyê xwe girtine, lê Müslüman di qad û meydanan de kêmin. Çi Ereb, çi Faris, çi Kurd û çi Tirk hene, gelê Filistîn bi tena serê xwe mücadeleyê didin. Ev eyb, şerm û fedî ji bo me ye. Di vê êdî em vê eyb û şermê zêde hil negirin. Mesuliyeta ku tarîx û dîrokê daye ser milê me bicî bînin. Yan jî di tarîxa piştî me de em ê di dîrokê de bi eyb û şermek mezin bê yad kirin. Divê em baş zanibin ku eyb û şerma ku em behs dikin, li cem qul û ebdan li gor eyb û şerma ku li cem Xwedê hîna ji devê neguhe. Divê êdî em navan li xwe nekin, ji hevdû nekevin. Bi şuûra ümmetbûnê û wehdetbûnê, mesuliyeta xwe ya Müslümanbûnê di dağ û doza Qudsê de em bicih bînin û em bên balhevdû. Çawa ku Xristiyan û Yahudî hatin balhevdû, divê em jî bên balhevdû. Carek din em bi şeref û rometê têkevin tarîxê. Ji rizgarbûn û xelasbûyîna însaniyetê re em rêbertiyê bikin. Lewra her tim ciyê rojava yanî alema Xerbê di dawiya dawîn de qetliam, ketxwarî û ji rêderketinê ye. Ev medeniyet hewlê dide ku nesla însaniyetê ji holê rake. Medeniyetek tenê heye ku însaniyetê xelas û rizgar bike. Ev medeniyet jî medeniyeta İslamê ye û Kudüs ev firsend pêşkêşî me kiriye. Ji vê derê em dest pê bikin û însaniyetê xelas û rizgar bikin.